60 salan kezê digerim nizam ke kudo herim kuro lê dê mirê dûr rawere. Dado qurba xelkê doylanîk min doy wefa goristê Gotî her zemanê te Sultan Mendûh heye. Gotî ez ê herim cem Sultan Mendûh. Heke navê min bibêjî. Ez navê min Gulfer e. Ez ji Erganî re mezin bûm. Erganî ta medreseyekî ortaokul em dibêjin Tirkî li vir xand. Perwerde bûm. Piştre hatibûm Diyarbekir. Diyarbekirê Ziya Gökalp Lisesi xand. Piştre salkê vala mam û Hukuk Fakültesi kazanç kir ve çûm. Hukuk Fakültesi çar sal mezun bûm, xelas kir. Piştre işte Hareketê Kurd ez DDKO ne DDKD, DDKO ra çûm. Ev demê ez İbrahim Beg û hevalê me gelek resmê wî jî heye li wir. Tanış kir, işte heval çû. Vê demê em ne Kurdçî bûn. Yani nizanîbûm meseleyê Kurd çi ye ne çi ye. Ne kîngê ez uluslararası hukuk dibêjin. Fakülte vana xand meseleyê münakaşa dikin. Yani ne meseleyê Kurd, meseleyê millet münakaşa dikin. Ez vê demê fehm kir meseleyê Kurd. Em tu zanî Kurdê Anatoliyê nî. Eşîra me ya jî em bênî eşîrê me yê Anatoliyê. Di wextê cuda cuda ma tu karî bêjî ku 350, 400 sala çûne li Anatoliyê cîwar bûne. Eşîra me jî eşîra Bilîkan e. Eşîra Bilîka jî çûye nêzîkî çiya ke ye jê re dibên Paşa da, çiyê Paşa. Li derdorê çiya bi cîwar bûne. Ez çûm dibistanê wê demê dinya min hate guhartin. Yani min wê demê dît ku yani demek milletekî din heye. Min li wir fam kir ku yani tam rasterast li wir li serê min de cî bû bû ku milletekî din heye ew milleta hukm dike, desthilatdar e, hukmdar e li vî welatî. Zimanê wan hukmdar e, zimanê me em nikanî zimanê xwe biaxivinî. Çunkî dibistanê zimanê me qedexe bû. Tu karî bêjî ku vê demê tu vekê da yani berê me dizanî em Kurd in, me digot em Kurd in. Heta Kurdê Anadolê xusiyeteke wan heye dibêjin ku eslê êk eslê xwe wenda bikin heramzade ne dibêjin. Ji bo vê Kurdê Anadolê her ji bo xwe dibên em Kurd nî. Li cem Tirka bi serfirazî dibêjin em Tirk nî, Kurd in. Tu cara jî her demê jî Kurdî qise kirine. Heta niha jî wisa ye. Heftê yek mezûn bûm, hatibûm Diyarbekir. Diyarbekir staj kir, stajê avukatî. Vê demê sıkı yönetim hat. Zaten İbrahim Bey, Mümtaz û çend heval girtîbûn Diyar Ankara. Meseleyê Dedeko girtîbûn, Kürtçülük. Em hatibûn wira çend meh staj kir, pişt re sıkı yönetim îlan bere îlan bûye. Sıkı yönetim karar girt ev Dedeko mensube Dedeko gerek bê Diyarbekirê. Diyarbekirê sıkı yönetim mahkeme inşa kiriye ve li vir mahkeme bibe. Pişt re çar heval hatibû wir ve demê ez stajyer bûm. Ve pişt re 400 însan top kiriye. Mahkeme û hapisxane xusûsî çêkir nav askeriye hundir hundir gelek. Vê demê ez stajyer avukat kağız belge derxist çûm alîkarî kir yani nikarîbû mahkeme. Avukatî bibim ama alîkarî kir. Ciwanên Kurd ên unîversîteyê dest bi protestoyê kiribûn. Bi wê demê jî pêwendiyê min wan çêbûbû. Yanî beriya ku ez lîseyê biqedînim bi salekê bû. Êdin pêwendiyê me hebûn, yanî çûn hatina me hebû. Rehmetî mesela Alî Bey Köylü ya jî em bênî Doktor Siraç Bîlgîn wê demê di nav xorta de xortê diyar bûn ew hevalna. Bi wan ve pêwendiya me hebû. İşte em bênî Ahmet Kotan bi wan pêwendiyê me hebû. Çunkî wana wê demê rêxistinek hebû jê re digotin Komela Rizgarîxwazên Kurdistanê. Di nav xorta de komeleka sirrî bû, veşartî bû. Ew jî berpirsiyar û damezenerê wê komelê bûn. Di heftê heşta de, çunkî piştî ku em derketinî me Tevgera Rizgarî ava kir. Tu karî bêjî ku veşanxana komelê me ava kir. Yek jî ji bo dîsa rêxistineke giştî ya firawane ku tu wek modela DDQ'ê jî me DDKD ava kir. Ema DDKD dema ku me ava kirî wek Tevgera Rizgariyê nebû. Bi giştî dîsa hemû welatparêz di nav DDKD de cî girtin. Ji bo vê piştî demekê heftê heşta de derbarê min de dîsa wek biryara girtinê derket. Piştî biryara girtinê derket êdin min karê zaten profesyonel dikir. Ez êdin tevayî veşartî min kar domand. Vê demê çûyîn hatina min a Başûra Kurdistanê, Rojhilata Kurdistanê, Rojava Kurdistanê êdin çûn hatin jî çêtibû. Pêwendiyê me û wê demê Yekîtî Nîştimanî Kurdistan, Komala Zehmetkêşên Îranê, li Partî Demokratî Kurdistana Sûriyê li yê Sûriyê ya jî Partî Demokrat Partî Demok Partî Pêşvero Kurdê Sûriyê, Partiya Çep Kurdê Sûriyê bi rêxistinê Sûriyê ve, bi rêxistinê Fîlîstînê ve wê demê danistandinê me hebûn, çûnhatinê me hebûn, plan programe me hebûn ji bo ku em perwerde bikin. Danzdeh Îlonê de hûn dizanin kî danzdeh Îlonê de jî êdin darbe çêbû. Dema ku darbe çêbû, roja ku darbe çêbû, ez beriya wê rojekê ji Sûriyê derbasî, ji Qamişiyê derbasî Nuseybînê bûm. Heta ez li Nuseybînê yanî li Mêrdînê bûm darbe çêbû. Hîn derbasî Diyarbekirê nebûm. Vê demê tabî kî hînek veşartî qaçax bû. Ê tabî kî wê demê karê rêxistinî ku qismek me êdin wê demê bîryar dabû ku xebata pêşmergatî bibe, qismek hevalê me Rojhilata Kurdistan, qismek Rojava li Başûrê Kurdistan, qismek li Filistînê ne ew organîze bibin. Ê her heval çûbû ciyekê êdin karê welêt jî li ser milê min man, min ew karana Ji nû ve reorganîzekirina rêxistinê tevgerê çêkir. Sala heftê Îbrahîm hatiye Diyarbekirê. Diyarbekirê civînê wî hebû. Civînê wî hebû ve deme devlet Doktor Nacî Kutlay, Tarik Ziya Ekîncî ve çend heval girtiye li vir. Îbrahîm jî hatiye mêze kir ki îş wisa diçe, xirabê diçe û vegeriye Ankara. Girtiye, ev jî girtiye û DDKO mensûbe DDKO jî gelek heval girtiye vê deme hapis bû. Em jî çend heval işte alîkarî kir. Em talebe bûn çûn me üniversite üniversite alîkarî xwast muallimê me jî alîkariyê me kir û çûn li vir hepisxane îmtihan kiriye Îbrahîm Mumtaz, Sabrî Çepîk, Nezîr Şemîkanli. Vana sicin bû, hepis bû. Îmtihan kiriye ve deme xweş bûn. Kîngê sıkı yönetim hatiye her tişt tevlihev bûye. Her tişt tevlihev bûye. Bere sıkı yönetim vana girtin. Ji bo van gelek zehmet bûye. Pişta gelek zehmet bûye. Bi alîkariyê hukuk em çûn cem avukat. Gotiye werin alîkarî bikin. Wisa û em çûn unîversîte, îdareyê unîversîte. Em gotibûn ev hapîse hûn gerek alîkarî bikin û ev jî alîkariyê me kir yanî vê deme. Hatiye hepisxane ziyaret kir mamoste me. Asîstanê me hatiye îmtihan kiriye. Em vê demê nikarîbûn hiqûqê alîkarî kir. Piştre em hatibûn wir. Kîngê em ez avukat bûm vê demê dest pê kir avukatiyê me mudafa ji bo mudafa kir. Îbrahîm Bey kîngê derketiye hepisxane ez mezûn bûm. Ev hepis bû. Ez mezûn bûm, çûm xatir xwast vê demê Îbrahîm Bey vekirî got ez wisa dixwazim. Ez jî tamam got. Hatibûm wir. Yani ez zaten şartê me yek şartê me ev bû gerek ben Diyarbekirê. Ez qetiyen Ankara nikarim. Ankara gelek ji bo min zehmet e. Ew jî gotiye zaten ez jî dixwazim bêm Diyarbekirê cî bigirim. Ew hatiye. Yani berê her tişt mahkeme aniye. Mahkeme aniye sıkı yönetim. Piştre zaten derket 4 sal, 4 sal û nîv, 4 sal nîv hepis bû, piştre derket. Heftiyê 4 bû. Af. Af hat. Ez em di sala 1987an da çûn. Gülfer Xanım beriya wê çû vekir penabenî mafê min penaberiyê girtibû vegeriya bû. Lê ez jî êdin 87 da çûm. Piştî ku ez 87 da çûm Swêdê lê dîsa jî çûn hatina me dibû. Yanî dîsa xebata me ku em bênî li Kurdistanê xebatek me dimeşandin, li Ewropayê tavî kî xebat me dimeşandin. Di sala 1992 ya da jî me hevgirtin Partî Demokratî Kurdistan ava kir. Ew jî bi destê gelek rewşenbîrên cuda ciyê da dihatin hate avakirin. Vê demê din nêrîna min ew bû ku divê ku li Tirkiyê tevgerê din li Tirkiyê vekirî be, veşartî xebat meşandin rast nîne. Wese min hevgirtin dema ku Partî Demokratî Kurdistan yek damez denerê wê wek bêjim îdeolog û wekê wê min ji hevala re digot ku êdin rêxistinekî Kurdistanî divê ku em temam li vir ava kin lê hîro ji biçin Tirkiyê Partî Demokratî Kurdistan hevgirtin Partî Demokratî Kurdistan li Tirkiyê îlan bikin. Hezar mixabin wê demê hevalê me ew wek nekirin, pir zêde nepejirandin. Hîn zîhniyeta berê hebû ku tu karî bêjî ki îşte 10 sal şunda, 20 sal şunda hatin vê nokteyê. Êdin lê rastî jî bi vê awayî xebat ez bi xwe di wê nêrê de bûm ku pir zêde fêde nagîne. Ji bo vê min biryar girt ku ya jî me biryar girt em vegerinî Kurdistanê Tirkiyê. Ji bo vê êdin sala 1996an da ku beriya wê jî hûn dizanine ku ew Platforma Kurda ya Demokratîk hebû ku Şerafettin Elçî paşê bû DKP. Êdin me dest bi xebat kiribû ku em li hundir li Tirkiyê işte partiya ava bikinî. Ava avakariya yan xebata DKP da min fîîlen bername tüzük çêkirinê de falan min xebat kir. Lê ji bo ku ez dervayî welêt bûm min nikarî ez bibim damezenêr. Me DKP ava kir ez 98 da êdin vegeriya me Tirkiye Kurdistanê. Rastî beriya ku ez vegerim jî tabî ev ji bo her keskî piçek meselekî şok û wek bû. Tu zanî wa salana da kesî netifikirî vegerin Tirkiye Kurdistanê. Heta tu karî bêjî çapemenî şaş ma, Swêdî şaş man. BBC min re interview çêkir çunkî gelek hevala tu karî bêjî bandor li ser çapemenî jî daytînin ku zorê bidin ku ez venegerim Tirkiyeyê. Çunkî li Tirkiyeyê xeterî heye, him xeteriya PKK ye ji bo min, him xeteriya dewletê heye. Lê min got ku gelo êdin li Ewropayê karekî ku ez bikim tune ye. Em êdin geştime wê qenatê ku kar ketiye welêt, eger xebat bibe em ê li welêt dikarin vê xebatê pêş bixin. Netîca vê jî divê ku em tehamîl bikinî. Hepis em hepis binî. Eger girtin be girtin be, tada be tadê bibînî. Va demekî dûr dirêj jî dibe. Yanî ez wexta ku hatîmî her keskî difikirî belkî deh sal e ji hepis raze. Ez piştî vegeriyam tabî dawê me edin wê demê mirûrî zemanê her kesik ji holê rabûbû. Lê piştî wê demê jî ez dîsa wexta ku ez tu zanî li diyar hatim jî ez du cara ketim hepsê. Yek li Anqerê hepis razam, yek li Diyarbekirê hepis razam. Di sala 2003 de 2006 de jî Diyarbekirê razam. Evren hatiye cunta kiriye, cunta hatiye iktidarê. Ve deme zaten İbrahim Bey ne Türkiye bû. İbrahim Bey Sûrî bû, ez tene bûm. Ev jî meze kir ki ji bo min jî digerin. Yani bahane digerin. Rastî ji bo min tişt tune bû. Yani vekirî tişt tune bû. Ez alîkarî kir avukat bûm. Zaten ne tene hevalê edîn jî avukatî kir. Sıkı yönetim savcı, sıkı yönetim bilhassa ji bo min gotiye ki Erganî re her kesî girtibûm. Her siyasete girtibûm. Pirsîbûm her kes dibêje ki na alaqayê Gülfer Xanım va îşa tune ye. Ez ne siyasî bûm yani siyasî ez zaten îşe işçi hakları ev mijûl bûm. Çû em çûn Sûrî. Sûrî piştre çend meh son piştî çend meh şûnda ez çûm Swêde. Swêde meze kir zêde hez nekir. Tekrar vegeriya Sûrî. Sûrî heft sal mam Sûrî. Qamişlo, Şam. Li wir jî çawa dibêjin aba. Aba dizanin çi ye? Aba aba çêkir. Îşê aba alim bûm. Pişt re hêdî hêdî alim bûm û gelek gelek îşê xweş çêkir. Diya diya min mualime Emîne Xanim dibêjin. Tu nas nekir ama êdî nas dikin. Ev meselê Şêx Seîd Efendî ya îsyanê Şêx Seîd Efendî derket. Diya diya min Kurdê Iraqî ye ne Kurdê. Diya wî Türk Kurdê Tirkiyeyê ye, Liceyî ye ama bavê wî Kurdê Iraqê, Berzencî ye, sürgün hatiye. Ta wê demê sürgün hatiye. Muallim bû, îdadî, muallimê îdadiyê bû ama gelek dîncî bû, olî bû. Îşta êdin Proja avakirina Hakparê, piştî Hakparê ev proja Komela Kurd a Diyarbekirê Anqerê dest pê kir û gelek kar xebatan da jî tu karî bêjî ku vê rojê jî min bilavekî nivisand ku mesela em bêrî bîranîna Mela Mistefa Barzanî tu karî cara yekemîn li Diyarbekirê komela min bi serpereştiya min pêşengiya min çêbûye ya jî konferansa Mehabatê ya jî konferansa Celal Talabanî ya serokatiya Mesûd Barzanî vesaye. Ji bona vê jî min cezê pera girtiye, cezê din jî girtine. Ji bo vê ev dom dike. Yaşa salon keze digerme nizam ke kudo herim kuro le demre duro Zado qurba xelke doylanik min doy vefa goristena. Gotî her zemanê te.